Şerê Mûsil, operasyonek ku bi hevbendî navbera hêzên Pêşmerge û Artêşa Iraqê birêve diçtin û derbazî roja nehê bû. Heya niha jî encamê operasyonê pêşrewiya hêzên hevbeş e. Pêşrewiyên hêzên Pêşmerge li Mîhwerê Rojhilat û Bakurê Rojhilata Mûsil berdewam e û di qonaxa yekem de Pêşmerge karî neh gunda li Mîhwerê Xazir kontrol bikin. Di qonaxa duem de gundên Faziliye û Omer Qapçî û Tirbize û Tezxirab li sînorê Başîk bê rûberê nêzîkî 100 kîlometrên çargoşe kontrol bikin û roja 23 mehê jî Pêşmerge karîn rêka navbera Başîk Mûsil û gundên Xirab Mezin û Biçîk û Îmam Reza kontrol bikin û nahiya Başîk û hejmareka gundên din dûrpêç bikin. Bi wê yekê jî hêzên Pêşmerge li her du mîhwerên Başîk û Neweran bi hev gihiştin û bi tenê 7 kîlometran li bajarê Mûsil dûr in. Her di kivanê berdewamiya operasyona kontrolkirina Mûsil de roja Sêşembî hêzên Pêşmerge gundê.